Li Amedê çalakiya şermezarkirina kuştina du rojnamevanên Kurd hate astengkirin. Rojnamevan Cîhan Bîlgîn û Nazim Daştan li Bakurê Sûriyê di êrîşa dronên Tirkiyeyê de hatin kuştin. Sê komeleyên rojnamegeran li Amedê xwestin kuştina hevalên xwe bi protestoyek şermezar bikin. Komelên rojnamegeriyê xwestin ku daxuyaniyê li pêşiya avahiya Komela Rojnamegerên Dîcle û Feratê li dar bixin. Lê polîs li kolanê dora avahiyê girt û rê neda ji derve kes beşdarê vê daxuyaniyê bibin. Digel ku qedexeya çalakiyan nehatiye ragihandin lê polês nehişt ku rojnameger ji ber avahiyê bimeşin û kuştina hevalên xwe şermezar bikin. Ji derve jî gel xwestin beşdar bibin lê polês mertalên xwe bilind kirin û di nav rojnameger û gel de sedek çêkirin. Îro me xwest ji bona hevalên me yê rojnameger ku li Rojava hatin qetilkirin daxuyanî bidin. Ev daxuyanî mafekî xwezayî, mafekî rewa, mafekî zagonî ye. Lê em dibînin yanî di pişt me jî tê xuyakirin ku êdî daxuyaniyek jî wekî sûc tê dîtin, daxuyaniyek wekî dijzagonî tê dîtin. Ev nîşan dide ku Tirkiye çiqasî li dijî zagonan, li dijî qanûnan, li dijî hiqûqê tevdigere. Em li gorî hiqûqê tev digerin û em mafê xwe yê xwezayî, mafê xwe yê zagonî, mafê xwe yê rewa diparêzin. Hevalên me yê rojnameger ji ber ku heqîqet ronî kirin hatin qetilkirin. Em jî şopdarê wan in, em ê jî heta dawiyê heqîqetê ronî bikin. Komeleyên rojnamegeran daxuyaniya ji bo şermezarkirina kuştina hevalên xwe li pişt mertalên polêsan xwendin. Wan bi rastî jî bi wê têkoşîna xwe feyzek mezin hem da rojnamegeran hem jî yanî hem Rojhilata Navîn hem cîhanê yanî bi wê pênûsa xwe di eslê xwe de di qada çapemeniyê azad bû mînakeke girîng yanî ji ber wî hawî jî em dibêjin ew mîrateya wan em li Tu carî li erdê nahêlin. Yanî em ê ji xwedî li wê mîrateya wan derkevin. Yanî di vir de em bêjin piştî ku me xebera qetilkirina wan bihîst şûndî yanî ew hem cihê xemgîniyê xemgîniyê bû lê belê di heman demê de jî ji ber ku wan di nava şer de li ber xwe da di heman demê de jî ez dikarim bêjim wê berxwedana wan jî hêzeke mezin da me. Çawa Nagihan Akarsel çawa nagî em bêjin Nûjiyan Erhan çawa Deniz Firat me ji wan hêzek girt di heman demê de jî ez dikarim bêjim me ji Cîhan û Nazim jî hêzeke mezin girt û em ê heta dawiyê jî xwedî li mîrateya wan derkevin. Derbarê kuştina du rojnamegerên Kurd de ji pena navnetewî heta gelek sazî û dezgehên ragihandinê û komeleyên mafê mirovan, partiyên siyasî, daxuyanî nivîskî hatin belavkirin û kuştina wan hate şermezarkirin. Hate destnîşankirin, di deverên şer de hedefgirtina rojnamegeran sûc e û ji Tirkiyeyê tê xwestin ku lez û bez lêpirsînek bide destpêkirin û berpirsan ceza bike. Lê heta kêliya raport ji weşanê re hate amadekirin, ji dewleta Tirkiyeyê di derbarê kuştina rojnamegeran de tu daxuyaniyek fermî hêj nehatibû belavkirin. Xecîcan Farqîn, Dengê Amerîka, Amed.